Komiteya Navendiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye civîna xwe ya normale li dar xist. Ew tê de rewşa partî hate gengeşekirin. û di dawiya wê civînê de daxuyaniyeke belav kir. Ew tê de ragihand gota niha peyedê berdewam e digirtina endam û alîgirên wê de. Di civînê de Komîteya Navendiya Pedekesê li ser rewşa Sûriye bigiştî rawesta. Ew bi taybet piştî destpêkirina danûstandinên Cinêfa Sêyan. Pedekesê di civîna xwe de diyar kir ku çareseriyên leşkerî rewşa Sûriye çareser nake. Tenê çareseriya siyasî û wê dawiyekî ji şerê Sûrî re pêk bîne. Her wiha wê alîkariyên mirovî derbasî bajar û bajarokên Sûriyê bike. Di wê civînê de Pedekesê rûla Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê dê desteya danûstandinên Cinêfê de wekû nûner ji Kurdên Rojavayê Kurdistanê re di wî kongreyê de bi bilindî nerxand û daxwaz ji hemû partî û aliyên enekesê kir ku bi hemû karên xwe piştgiriya dozeya Kurdî di wan guftiguyan de bike û tevlîkirina pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê di nava hêzên niştimanî ji bo parastina mal û milkên welatiyan de bike. Pedekesê her wiha ragihand gota niha peyedê berdewam e bigirtina endam û alîgirên wê li hemû bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê. Her wiha peyedê berdewam e bigirtina ciwanan Rojavayê Kurdistanê got di encam de deverên Kurdî valabûne ji ciwanan. Di heman demê de dorpêça aborî ya ku peyedê li ser Rojavayê Kurdistanê pêkhatî hate behs kirin ku peyedê kiristên xwarinê li bazaran kontrol kirine û xelkê neçar dike ku tevlî komînên wan bibin yan jî ew ên bê kelûpelê bimînin. Di wê civînê de rewşa rêxistiniya partî hate gengeşekirin û çend plan û biryarên nû ji bo ektîvkirina kar hatin standin.